Xweş bû yanî. Heta na jî wela xweş e. Ê zarokê me çûn û filahê me çûn kesik nemaye. Û niha jî em mane em her du tenê. Û û kesik nabêjê me wela. Û em jî kê ku derê em herin wesfê we didin. Em bê misilmanê me qenc in. Û ti diya me nakin. Bi eydê têne cem me û em diçin cem we. Em diçine civatê hev wela. Diya min ji dor tiyol hatiye. Bi qefla we re kirin û hat hatin Êstilê. Her yekî birayê wî, xoyê wî her yekî bi deverkê çûne. Diya wî li Tibozê bi ecî me emir ew ji qehra û bi rehmetiya kalkê min jî. Û pey re ew ew tenê mabû. Mabû birayê wî birayê wî jî got cema li Sûrî derket. Birayê min jî li Humisê li Sûrî bû. Got ya dê wela min birayê te dît. Got çilo te dît? Got wela min dît. Va li Humisê ya û got ez xwe min navê wî Meryem bû wilo wilo va te bi serê me. Me bi qefla re kirin ber bizîn ji hev. Êdî rabû Hata Êstilê, keta Êstilê, ji wê derê hata vê derê nesîb bûye bavê min re. Ew cî diçû şixul bi cem wa. Xidam dikir ew cêrî rûniştibû diya min. Rehmetiya bavê min jî çû li wê derê dişixulî, hevdû dîtin. Got Siryanî ya Guwerê. Ew jî got wela ez jî kes ermenî me û qefla me re kirin em hatine Êstilê. Û ez cêrî rûniştim, ez cêrî me li vê derê. Ew zilam jî zarokê wî nebû. A ji xwe re girtibû. Ew jina tenê, ew jina xwe tenê bû. Rabûn rûnişt çend sala cem wê ne û nesîb bûye bavê min re. Revand bira Midyadê û li wê derê mar kirin. Û aniya gund. Ji xeyn tirkî nizanîbû. Tirkî diştexilî. Vê ceberê tirkî nizanîbû ne zilam û ne pîrek. Esker dihatin siwarî dihatin hingî. Ereba nebû. Dihatin cem muxtar. Vê ca dibekine diya min digot were tercümaniyê bike. Ermenî tiştê neqenc kirin, îca got pîvaz pîvaz e. Li Fulah li Suryanî jî xin û li Ermenî jî xin. Got wextê got agir dikeve çiyê tar huşk bi hev re şewitin. Ca Şêx Fethullah bext danî nav Fullaha. Nav Fullaha û nav Misilmana. Şêx Fethullah em gelek jê hez dikin. Sureta wî wiha cem min e. Em gelek jê hez dikin. Rehmeta Xwedê li miriya li miriyê we bê û lê jî kê bê Rebbî. Em gelek jê hez dikin. Wextê ku dihat vê derkê em diçûna Destê wî û me maç dikir û kêfa me gelek gelek jê re dihat. Çima bext danî nehbeyna me û misilmana ku ê gofullah bikujê ocaxa me pay wî de bê. Ebeden xêr bera bikeve nav fullaha û nav misilmana. Ev mor şaman dibêjinê de ew xwarziyê wî çûna nêçîrê. Çûna nêçîrê, nêçîrek rakirin, heke rovî bû, heke bêçi bû, heke kîroşk bû, got çû xindeqek hebû, weke devê şikeftê bû, got kete wê derê. Ew seyda gora kirine. Got ev jî kê xwarzîkê wî, got ez ê herim pey da, wela ez ê herim wê bigirim. Got çû kete wî xindeqî, got meyizan Wî zêr tê de na, zîr û zêv xizne ya, xizne tê de heya ew ji ket. Got wela derket derket got xalo got çi ye got wela me ev ev ji ket xizne tê de ya û ma em çi bikin jê got xwazê bisekine bera bibe êvar û em ê va zêr û vî zêvî em ê derxênin. Û kesek got nebihîze û nebêje keskî. Û bû êvar wazê ra anîn û îca av moşa min zeytê dêra çêkiribûane. Dêr çêkir û mizgeft çêkir. Cem hev çêkirin her du dêr û mizgeft cem hev çêkirine. Got mizgeft hebkî biçûçiktir ji dêr çêkiriye. Got çû cem mîr, mîrê mîr hebû axa bûn û çû gilhê wî kirin. Got gilhê wî kirina got wela camî biçûk çêdikê û dêr mezin çêdikê. Rabû got wera çima tu wilo tu hewadarî dikê bi awa. Ê got heyra ez bi we fikirîm. Ev moşa min zeytê dibêje dibê heyra ez bi we fikirîm. Meyzêna hûn 40 zilam diçine xitbê. Ê ma zarok û pîrek û zilam hemû diçine dêrê ez ji wilo ji wê meselê ez mestir çêdikim. Ê got wî çaxê em teafû dikin. Ew rehmetiya bavê wî bû. Wextê firmana filaha filaha bi xwe jî dibû. Kalkê min bû. Kalkê te bû a Hesen, rehmetiya Hesen. A rehmetiya Hesen. Û bi sîtilê xwarin ji wan re dixistin, di wî çaxî de dixwarin, Rehmetiyê kalkê wî bû û muhafeze dikir, filaha muhafeze dikir a. Anî ji bav û kalê me ji wextê ku em rabûn em nav hev de ne ji me re qenc in, gelek ji me re qenc in û em jî ji we re qenc in. Qencî bi nîvî yanî em dilê hev nahênin weka bira em diçûn civata hev, Ayda hev. Diyarkê heciyê me çûbû nav em bi ji bo şixê Omeriya. Abdallayê mala Şeman. Go law çavê filan law devê filaya law guhê filana filana wer meydê çavê ya guhê ya coke ê me ne. Gundê me ev nîvî nîvî ereb in nîvî me kurmanc in. Mala Şemdîno li wê tarê Mihelmî ne û ev ta kurmanc bû. Em zarokayî nav hev de bûn em elim bûn. Gundê me filah bû zarokan bi hev re dayîştin. Filah gelek tê hebû ma nema xeyn. Heftê me heştê mal filah bû û 20 mal misilman bû. Îca em zarok bûn weke niha zarokê mektebê mekteba nebû tişt nebû em nav hev de bûn û em elimî. Jina Seîdo filah bûbû misilman. Û jina evê li vir Hecî Huseyîn filah bû Peyrûza bû misilman. Û Masûm belkî tu nas dikê li Batmanê ye. Ew jî jina wî filah bû bû misilman. Sê pîrek ji wan. Di mala misilman digurandin. Ji bo goştê wan misilmana me dixwar. Lê ew naşehidê, wê neqlê digurandin, dişehidandin, me karî bi goştê wan bixwin. Ku ne ew bigurandana goştê wan li me heram bû. Wala em bûn eşeş kes em gihana mala muxtar. Em gihana muxtar selam aleyk aleykum selam ê mişkûna û bira wala em ji Bezekê hatin ji cem pez em hatin û Xelîl got ku herine mala muxtar li we bêşev herine mala muxtar ê ser seraser çava wilo got a ê mişkûna wala em hest mesîna ji qezan bi diya dêna. Got min diyan dîna got a ê filan bire ya newêrê re bino û ez bi we re diştexilim. Got wala bê min diya dê heya wilo wehşî ne. Got min ji gurê çavê wilo dadikevê guhê wan wilo dadikevê lêva wilo dadikevê a birazî got bê me wê dişanîna bê soza xwe de dê kehkê di me de weşanî me bide. Ê filan tirsa tirsa min filayî jî min gotî min got golê zêd xarim min got min got dê meke metirse metirse şitê bilo nîne a a got got çi yanî me bidê soza xwe de me kehkî dine te. Got na na bê kar niha vê bext bêbextî a got çawa min got got hatine min diya dê şanî we bidin na bê kar eyb e bê kar ez ê çawa kar ji te bistînim a got xwedê bê min re filaya. Got filaya got a. Got law tu filayî? Got wala ez fila me. Ê bê fila wehşî ne kuro got guhê we ew ê we hene. Got na wala hene hemû ne. Got law tu weke me yî lêvê te, berçavê te, guhê te hemû tu weke me yî law. A. Ji heçî derdikevine derve bi wan vanayekî wehşî li vir heye. Tê lê meyzênin bîna wela weke me ye. Got Muhammed min got çi ya? Got wela got terê xerabê kevrê zengê misilmanî bi xwedê av nadine te. Bê dewleta heram bê. Wilo got a min got bi xwedê kî ma hedî bimeşe. Meşe weke ji vê derê û mala Hecî Emer destava wî hat. Destava wî hat a ez kişam di do devê çavê bû. A a ez filayî bara çaxê got hezo min got xakê hewlê mayê şotêno. Belê ha tayo li meştû kirine. Min got ew misilmana avê me dinê. Got em ê bavî bişewitîne peska avê em peska avê nadinê. Nadinê nadinê. Wela ê min bi xwe miskê xwe tiştî kir ez texirî weke ji vê derê û mala hemî ez çûm ew hat. Kir nekir got avê bidinê nedanê. Got welleh Tu misilmanî em avê tê dewra me herimêne. Bavo wela ew bû misilman. Got welleh ebeden em peşka avê kirê nekir peşka avê nedanî. Kirê nekir peşka avê nedanî. Alê carê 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 eşqa Padişah Darülhukuk, Padişah Hayatonu, Padişah Lumuydu, Isıdahlı Fatiha. Padişah.